عفرین شوان دەڤەرێن ناودارە لە ڕۆژئاوای کوردستانê بوێ بەدەوبوونا xwe yî xwezayî ji hebûna daristanan û çiyayên bilind lê piştî dagirkariya dewleta Tirkiyeyê û komên çekdariyên bi ser ve sala 2018 de gelek darên daristanan û zeytûnan û tanûha têye birîn. Derbarê vê mijarê de Komeleya Leylûn û rêxistina Sûriyên ji bo rastiyê û dadmendiyê raporteke bi belge belav kirine. Têde eşkere kirine got 114 dever ji daristanên Efrînê darê wê hatine birîn. Raport behsa 114 ciyatî têde ziyan gihiştiye darê daristanan yên bej ji xwe herêma Efrînê zengîn e bi van cûreyên daran. Ev birîna daran ev diyardeya ha ji sala 2018 ve ji alê grûpên Artêşa Niştemanî a Sûrî ve berdewam e. Me bi rastî me balpiştî li ser wêneyên belavkirî li ser internetê li ser toreyên civakî tev dîmenên got hatine belavkirin. Me girê dan bi wêneyên satelaytê li gel ku me hevdîtin bi 36 jêderan rekir. Hinek jwanakê bazirganên êzingana, hinek jwanakê jêderên ji nava grûpên Artêşa Niştemanî ne û xelkê herêmê ciyên êgo ziyan dîtine. Xelkên Efrînê birîna daran ji daristanên herêma Efrînê li ser destên grûpên çekdar weke siyaseteke birêk û pêk Tirkiyeyê birêve dibe wê binav dikin. Na Tirkiye pir zanabûn dike em bin. Watiştî pir zanabîn dike li dijî xazoya Efrînê. Heta maaşê wan kêm dike, ew cana pera nade wan. Yani millet mecbûr dike, millet diziye bike. Dewleta Tirk rêveberî wan e. û va darê tên birîn, bi rastî darê tê birîn, me di dîmena de me diye bi hezaran bên têkilê me bi Efrînê re hene. Dara ji kok dal dikin. Darên bên emrî xwe 70 sal, êyê 100 sal, êyê 50 sal mişekkel ji kok dal dikin, dikin dar difrûşin, dikin pere. Li gorî gelek jêderan û rêxistinan li herêma Efrînê got piştî dagirkariya Tirkiyeyê ji herêma Efrînê sala 2018 de zêdî 2 milyon dar hatine birîn. Ji wan milyonek darên bi berhemin û hemû weke êzing têye bikaranîn û têye firotin. Dara berekat, Kurdsat News, Qamşlo.